Navê Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê hêja, amadebûyê qedirgiran. Gelek xêr hatin û ez gelek xwe keyfxweş û bextewer dizanim ku ev ro ev mecale heyet nêzîk xizmeta hengû da behsê hilbijartinê dahatê bikin ku piştî 10 rojê dî dê bereva hilbijartina neçîn. Pêşî dest axiftinê xwe bikim ev ro 11 Eylûlê ye min pêxweş e bo rêzlênan li vê şorişa mezin em heme vêkra serê rêz û newaziş re bo malê we şehîda we pêşmergê qehreman nevî bikeyin û vê bizanîn ku ev destkeftê ev ro hatiye dest berhemê xebata we zehmetkêşa û wan şehîdan e. Ew şoriş vê rojê raneweste heta ev ro belkî şêwazê xebatê hatiye gorîn. Herçende qurbaniyê zor medan hingî karesatê zor ser miletê me hatin belê şukur bo Xwedê berhemê wê zehmetê û we qurbaniya ev ro Kurdistaneka aram û seqamgîr û pêşkeftî û avedan ya çêwî. Ev hilbijartine nisbeta dahatê Kurdistanê hilbijartinê zorê çarenivîssaz in. Cûrê hukimraniyê di Kurdistanê de piştî ve hilbijartinane dihête diyarîkirin. We lazim e wextê em berev sindokê dengdanê çîn vê bînîne bîra xwe ka em çawa dengê xwe bideng nek bi tenê wekî endamê partî, wekî hevalê partî belkî têkoşînê jî bikeyin we biçîne nav xelkê ya cemawerê xwe ji baxivên we qenaetê bû çê bike. Ka bû lazim e em heme dengê bideyne Partî Demokratî Kurdistan. Partî çend qonaxê cuda de tê perî. Bidayeta partî, destpêkirina partî ev bizave bû hindê hate çêkirin bergiriyê li mafê netewekê biket ku hîvî û umêd xerîk bî nemîne. Dijminê dagîrker Kurdistan dagîr kiribê. Şorişê berî hingî berev şikestê û nemanê çûbê. We lazim bê careka dî hizbek ya pêkhatî li hemû miletê Kurd bête wicûdê da dakokiyê li xaka welatê xwe biket û bergiriyê li manava û pênasa miletê xwe biket. Ew bî partî sala 1946 çêbû bû hindê bibîte bizaveka cemawerî ya hemû Kurdistanê ya hemû netewa ya hemû ayînê di Kurdistanê. Ber wê yekê em bînîn partî nek tenê herekeka siyasî ye belkî bizaveka cemawerî ye malê miletekî ye. Yê li vê miletê çêbî û bi xatira vê miletê jî hatiye dirustkirin û dê di xizmeta vê miletê jî domînît heta hebît. Qonaxa destpêkirina partî ew bû şerê bergirîkirinê li man û nemana miletê xwe biket. We şukur bo Xwedê rast e qurbaniyê zor hatine dan. Bes tiştek binaxek çêkir di Kurdistanê de ku bizûtneweka rizgarîxwaziya Kurdistanî bi hestê neteweyekê gelekî beriztir li pêşengî bête wicûd. Miletê me li hemû parçê di Kurdistanê taybet Kurdistana Başûr têkel bin. Pêşmergê Zaxo li Xaneqînê şehîd bûye, Kerkûkê li Hevlêrê şehîd dibû û her gund û navçêt me li her bîr û bawerêt ayînî û netewêt cuda da xwe di vê hizbê da dît, xwe di vê bizavê da dît û di xebata xwe da berdewam bîn û ev têkeliye bû hindê ku hesta netewayetî û nîştîmanî di nav Kurdistanê da te dîroka hevçerxa Kurdistanê da ya bênimûne bît. Ev e yekem berhemê xebata Partî Demokrata Kurdistanê bûye. Piştî wê sala xebat ya berdewam bî rast e gundê me hatine wêrankirin, tûşî enfala hatîn, kîmyayî miletê me hate karînan dijî wan û hezara şehîd me dan. Bes serbilindiya me ew e ew qurbanî bûne sebebê hindê ku miletê me zêdetir bawerî bi xwe hebît, wekî netewek xwe binasît û viyana we bi xak û welatê we zêdetir bibît. Heta raperîn çêbî. Piştî raperînê dîsa partî dewrê serekî dît li aştewaya giştî pêkînana heme hêz û hizbêt Kurdistanî û dîsan pêçê kiyanek ser destê partî û dilsozêt Kurdistanê bête durustkirin ku berhemê wê durustkirina perlemanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê bî. Ev îdare û hikûmraniya ku piştî raperînê hatiye çêkirin berhemê zêdetir înane dest. Ewîş avedaniyeka berdewam Kurdistanê de wextekî de ku gemaroya dinyayê li ser Iraqê hebûya û Iraqê ji ser Kurdistanê hebû. Avedaniya berdewam bê. Ne bi tenê avedaniya xanî û bera û rêka û bana, belkî avedaniya kesayetiya însanê Kurd ya berdewam bû. Ve hindî dewrê Partî Demokratî Kurdistan bî. Ew bît heme beşê hikûmraniyê de dewrekê karîger hebî bo serê xistina vê prosê. Ve pêşengiya hikûmraniyê de partî pê çêbî kiyanê Kurdistanê bigeynî te cihekê ku ev rojê rêz û teqdîr û îtibareka nêvdewletî peyda bike. Di barê aborî de pêşkeftinê gelekê berçav xwe dîtin. Di barê siyasî de Kurdistan bûye yarîkerek ev ro gorepana nêvdewletî de. Berî nûke larî bi me hatine kirinê, berî nûke Kurd wekî kartekê dijî xwe hatine bikarînan destê dagîrkerên Kurdistanê. Şukur bi Xwedê ev ro Kurd ve Kurdistan ya geştiye cihekê ku bi xwe yê bûye yarîker li çêkirina dahatiye Rojhilata Naverast de. Ev e destkeftîdiyê Partî Demokratî Kurdistan. Ve ya li hemiye muhimtir çêkirina kesayetiya însanê Kurd. Ku bi tesewira me taybet zemanê enfala da û derbederiyê û jêrdestiyê de hîvî û umêda miletê me berev kizbînê û lawaziyê çûn. Belkî piştî hingî xebata berdewama partî tiştekî wekir bawer bi xwebûn çê bibît. Cenabê Serok Barzanî zor carê emir kirê nisbeta me hemiyê muhimtir ew e wekî miletê Kurd, wekî xelkê Kurdistanê rast e em xwe li kesa zêdetir dananên bes em çi cara ji xwe li kesî kêmtir dananên û ev baweriye ev baweriye li jêr serkirdetiya Cenabê Serok Barzanî û zehmet û xebata partî dirist bî. Nûkeş şukur bo Xwedê aramî û seqamgîrî û hêminayetî û avedanî di Kurdistanê de berdewam e. Hege em bes berê xwe bikeyne çend kîlometre li xwartirî xwe. Yan hêvkeyne ev gorankariyê di vê gavê di Rojhilata Navîn de çê dibin. Hingî divê em zanîn ka ew ni'meta vê gavê Xwedê de em li Kurdistanê çend zor e û çend lazim e em spasguzar û qedrê vê xweşiyê bizanîn yê vê aramiyê bizanîn yê ku vê gavê di Kurdistanê de heye. Xwedê neket ege wezê bajêrê me ji wekî bajêrê diyet Iraqê ve hingî em da zanîn ka dê çi me ne aramî û ew seqamgîriya di Kurdistanê de hew bi sanayî nehatiye dest. Xelkekî zor zehmeta bo kêşa yê xwe bo kiriye qurbanî û nû berdewamîş ew qurbanî têne dan di xelkê Kurdistanê bi aramî bijî. Wexta em bêjin xelkê Kurdistanê me mebest bes endamê partî niye. Xelkê Kurdistanê bi hemû bîr û bawerê xwe yê siyasî cuda ve zimnê wa opozisyon û ew xelkê ku dijî vê desthilatê ji vê gavê şol diket, belê li sayê serê vê seqamgîrî û vê aramiyê vê gavê bi azadî û bêminetî di Kurdistanê de dijî. Eveş destkeftê dîne yê wa dilsoz û wa xebatkera yê wa qutabiyê ku di vê qutabxanê de fêr bû. Bernamê diyê partî bû dahatiye. Em negeştîne qonaxa dîmayê. Me zor car şefa xeftine belkî kirbin. Partî nehatiye çêkirin bo hindê bibîte amanc. Durustbîna partî heta evro li durustkirina perlemanê hikûmeta herêmê heta evro çi cara partî hêv nekiriye desthilatê wekî amanc. Hêvkiriye hizba xwe, hêvkiriye. Dewleta xwe kiriye, perlemana xwe, hikûmeta xwe wekî amrazek, wekî wesîlek bo cihînana ehdaf û amanc û hîvî û umêdê miletê xwe. Em wekî partî hêv dikeynê ku qonaxeka pêş ya dûrtir ya li pêş me may, bes ew qonax ya nêzîk e we ya ronahî ye û bi hewl û quwetê Xwedê parûkariya hing û piştîvaniya miletê xwe înşallah em heme vê kira dê pê çêbîn geyne maya qonaxa xebata xwe înşallah ew ê ji serxwebîna Kurdistanê. Avedaniya zêdetir ya di bernameyê partî de heye. Aramiya zêdetir ya di bernameyê partî de heye. Pêkvejiyan û dadperweriya komelatî zêdetir ya di bernameyê partî de heye. We gehiştina amanca dîmahiyê ya di bernameyê partî de heye. Ev sozeke partî dayît wextê durist bî heta ev rol ser ya berdewam e. Bendê em hîvî dikeyn wextê bîr li dahatiyê miletê xwe dikene ve bîr li Partî Demokratî Kurdistan bikin. Tenha partî bûye dîroka xebata miletê xwe de gava ya bi hêz bît hukimraniya îdarî li Kurdistanê de ya hatiye duristkirin. Pêşî partî durist bibît yan wextê partî tûşî şikest û niskoyekî bibît kî wîn kê pê çêbî cihê partî bigirî te ve û desthilateke Kurdî damezrînî. Kes. Ber wê yekê ya diyar e. Wextê partiya bi quwet bît, Kurdistan ya avedan e. Desthilata Kurdistanê, hukimraniya îdarî li Kurdistanê dête damezrandin. Ev re em bîra 11 Eylûlê dikeyne ve. Şorişa Eylûlê ew şoriş bûya ku yekem hikûmê îdarê mêjûya hevçerxa Kurdistanê de hatiye duristkirin. Her çend de pê çêdibê zor bajêr û zor navçê dîş azad biket bes bo hindê xelkê bêguneh nebine qurbanî hovatiya dijminê serdemî û wextî zor cara xwe vekêşa û bes çend navçêt azadkirî hêlan bo birêvebirina şoreşê. Piştî serhildanê berfirehkirina hukmê îdarê Kurdistanê de dîsa partî neba ev ji netate kirin. Ev heme ew destkeftinê ku partî bi destê nayê. Bes me nevê dem mêjûyê de bijîn. Me divêt hindî hatiye kirin gelek zêdetir yê li ber me may û berev destînana wa amanc û wa ehdafaş pêngava pavêjî. Her tiştekî hat bête kirin partî minetê li kesi nake. Çunkî bi xwe kirî. Partî hizbek niye kontrat ge miletê xwe hebît. Partî ya li miletê xwe çêbî. Ber hindê xizmet û xebat erk û wacibê partiye. We minetêş em xelkê xwe nake. Em xwe bi xizmetkarê xelkê xwe dizanîn, em xwe bi xizmetkarê miletê Kurd dizanîn, xelkê Kurdistanê bi heme çîn û netewe û heme ayîn û ayînzayê wanîş, em xwe bi xizmetkarê temiya dizanîn çunkî partî malbata hemiyan e. Zor cara hindek birader pişyarê dikin bêjin hêrişê zor têne se partî hingû cavê nadene. Zor layan bêwijdanî hêrişê se partî dikin hingû cavê nadene ve. Em ya diyar e çunkî cenabê Serok Barzanî ew telîmat û rênimayiyet ku emir kirî Partî tivê xwe bi tiştê dî ve meşgûl neket. Partî erkekê diye li ber. Ew jî xizmeta welatê xwe ye, xizmeta miletê xwe ye, avedankirina Kurdistanê ye, parastina van ezmûnane ye, berev asoyekê geştir û ronayîtir e. Ev e xebata partî ye. Partî bersiva wan nade çunkî partî durist nebûye bû hindê li layekê cuda bibît yan bizava rizgarîxwazê gelê Kurdistanê nîvî biket û înşiqaqê tê bêxî. Partî cuda nebûye bû hindê li ser hesaba miletê Kurd ecindayê derekî bînîte di welatê de. Partî durist nebûye bû hindê ferq û cudayiyet bêxîte nav ayîn û ayînzayê di Kurdistanê de. Partî cuda nebûye bû hindê qedr û rêz û îhtirama heme xelkê Kurdistanê negirît. Partî hizbeke ya vi milete ye û me mineta kesiş lê niyeyê ku dijayetiya partî dikin çunkî ege wa mebesteka li partî baştir vê ba da behsî wa mebestê xwe dikin mihawile nedikir li ser hesaba xelkê dî xwe quwet bêxin. Em behsî xelkê nakin çunkî em şermê nakin behsî mêjûwa xwe bikin. Çi tişt mêjûwa partî daniye em şermê lê bikin. Em serberzîn mêjûwa xwe, bi xebata xwe, bi qurbaniyê xwe. Û dê bi serberzî û bê minetîş behsî wê xebatê wê zehmetê kin. Bes ege xelkek şermê biket behsî mêjûwa xwe biket û înkara mêjûwa xwe biket ev rodê çê dî bêjît wê hindê biçîte derê ku bes mihawila fewzayê û têkdanê biket. Em yê dirust bî wextekê ku Kurdistan ya dagîrkirî, wextekê ku zulm û teedda li vi miletey tate kirin. Partî dirust bî bo hindê difa'ê li mafê vi miletey bike. Partî nehatiye ser sifreka hazir, piştî raperînê, wextê ku hingo, bab û birayê tingo, xwişk û birayê tingo zehmet kêşayî û bergirî li şer'iyeta vi miletey û li vi welatê dikirî, bên ket ket li malê tingo bigerên û bêjin werin bigihine me çunkî em bedîlê partî ne. Eger wan tiştekî baştir heba di ev ri behsî destkeftê dixwe kin. Em dê behsî destkeftê dixwe kin çunkî em di serferaz în ku hûn dê em kirdewe emel îsbat kin ka dê me çê kirî û bernameyê me ji çê bû hûn dê dahatî de çi bête kirin. Eger xelkekî rabirî nebît gileya lê nekin behsê rabiriyê xwe neket. Û eger xelkekî şermê li rabiriyê xwe biket dîsa gileyê nekin bo behsî rabiriyê xwe nekin. Bawer bikin partî ya biye serçavê jiyanê ne bi tenê bo dostê xwe belkî bo nehezê xwe jî. Şorişa Eylûlê de êk hebû û tê zor cara dua dikirin da bêjît, Ya Rabbê Xwedê hindî dinya heye Mele Mistefa tê de bimînît, bes li zûzik û hindirêna neyête xwar. Çunkî rast e Barzaniyê Nemir remza miletekî û sembula miletekî wî, bes di eynî wexit de nehezêt miletê Kurdîş pêxemetî hebûna Barzanî û pêxemeta hebûna partî, Nehezêt partî bi xwe dan kirin da dijayetiya Barzanî bikin. Ev roj ew opozîsyon û ew xelkê ku dijayetiya partî dike tiviya vê yekê baş bizanî. Tiviya dua biket bêtê heta dinya heye partî hebît bo hindê de ewîş nanekî pê bike. Xwişk û birayê têja. Wextê diçine sindoqê dengdanê hin kek tişt bizanin. Deng bes bo va kandîdê dixweş divîniye evê lêre amade. Rasta xwişk û birayê me ne, ezîzê me ne û nimûnek in li wa qutabî û xwendevanê di vê fêrgehê ku bi hezara xelkê bi tiwana Partî Demokratî Kurdistan de yê di ber hev bît amade ne, her erkekê denevê birêve biben. Bes ev e wekî nimûnek vê gavê berpirsyariyetêka keftê ser milê wa ku biçin nwêneretiya hingû bikin û di perlemanê de bergiriyê li maf û şer'iyeta vi welatê bikin û daxwazê hingû bi cî bînin. Wextên dengê didene vana hingê dengê didene misteqbelê welatê xwe. Bîrê li hindê bikene ve eger ew kesê hingû bi dil derneçin xelkekî dî derbiçît ne bi tinê Meselê di xizmetguzarî de, di mesela parêzgarê li şer'iyetê de, mesele li avedaniyê de, li emniyetê de dê xelel kevête wezê hingû. Belkî bîrê li hindê bike neve wicûda vi kiyaney ya girêdaye bi hindê ku lazim e lîsta Partî Demokratî Kurdistan serkevî. Hing dengê didene misteqbelê xwe, hing dengê didene azadiya xwe, hing dengê didene aramiya xwe, hing dengê didene Rêxweşkirinê bo serxwebîna welatê xwe. Bi hindê ev hevalê ku hin destnîşan kin, hêvîdar im heme vêk ra dengê bo biden bo hindê vê rêkê bo xweşkeyn, hîviyê tingo, awatê tingo, hîviyê cenabê serokê jî înşallah bînîne cî. Hîviya min ew e wextê çine sindoqê dengdanê, Bila xwebayîbûn û bêminetî me ve diyar nebî. Em heme biçîn. Em heme biçîn dengê xwe bideyn û ew kesê em pêş çê dibên ge xwe bibeyn qenaetê pê bikeyn. Çunkî ev welate besî partî bi tinê niye. Rast e me pişka şêriya hey bo hindê xwe bi sahibê vê welatê bizanîn û her êkil me ji lazim e xwe bi sahibê vê welatê bizanîn. Bes xelkê dîşiye hey. Lazim e bo parastina heta wan xelkaş em mihawilê bikin. Partiya berdewam bît ya serkeftî bît, bo hindê destê fitnê û destê xirabiyê û destê duberekiyê nehête nav Kurdistanê de. Wextê em çîn dengê xwe dideyn lazim e em hemû biçîn. Çunkî misteqbelê vê welatê misteqbelê me hemiyan e. Bo hindê de ew kesê heta ev roj qenaet bi partî ne, sibey qenaetê pê bînîtin û bibêjîtin rast e ser serkêşê bizava rizgarîxwaza Kurdistanê Partî Demokratî Kurdistan e. Lazim e em qenaetê bi xwişk û birayê xwe bînîn. Ku ev avedaniya tête kirin dê zêdetir bît. Dadperweriya komelayetî ege xeletî ji tê de hebin dê hête çareserkirin. Bel bes lazim e em hebîn. Lazim e welatê me hebît. Lazim e miletê me yê azad bît. Miletê me yê serferaz bît bo hindê ew kêmasî û ew kemterxemiyê teyê ji bêne çareserkirin. Em şermê nakin ege xeletî hebin em îtirafê bi xeletiyê dixwe bikin. Û em şermê ji nakin bibêjînê tiştekî em nezanên di hazirên xwe fêr kin. Em se hesêba xeletiyê di xelkê dî najîn. Xelkê dî belkî zor cara se hesêba xeletiyê di me yê jî. Bawer bikin ew munafisê di partî tiştekî li partî baştir vêniye. Bes zor cara belkî xeletî di layê me de bêne kirin û bibîte sebebî hindê xelkek berê xwe bidete layenê dî. Hêviya min ew e, di va hilbijartina û di piştî va hilbijartina ne ji de, em wekî partî pêş hemû kesekê bi xwe de biçîne ve. Eger kêm û kasiyekî ji hevî din em va kêm masiyane la bideyn, bo hindê de partî bigete ew pêgê ku li mistewayê xebat û zehmeta partî ye. Partî Hizba vi milete ye bi destê kesi çênebûye. Li çi layê dîş nehatiye ya destê vi miletey çêbûye û dê di xizmeta hingû ji dabî û înşellah heta hingî ji mayîne û heta ve milete maye partê dê her serkêş û dê her serkêşê vê herekê û vê bizûtnewê û karwanê xebatê bî. Ez. Hez nakim zor wextên ku bigirim min bes hez dikir careka dê di nêzîk de behsê hindê bikin ka çend muhîm e em vêk re biçîne hilbijartinê û bo em partî hilbijêrîn ewîş bi van sebebê ku min diyar kirî çunkî partî zaminê aştiya welatê me ye, partî zaminê avedaniya welatê me ye, partî zaminê gehiştin amancê dahatiyê me ye. Be wê xwişk û birayê têja. Hêviya min ew e tiştekî dî ji bîr nekin, ev birader û mesûlê di rênimaiya wextê dene hingod û hingî ji dene cemawerê Kurdistanê baş tê bigeyînin wa telîmat û wa rênimaya baş cîbecî bikin, çunkî bername û rengê bernamê zor hebin bo hindê mihewla hind mihewlê bikin taybet partî Layekê de bêxin û mihewlê bikin dengê partî kêm bikin, lazim e hing hemû zor zor tişyar bin, teheddaş bîtin bo ev planêt ku têne geran dijî partî, em heme vêk re piştî deh rojê dî, roja hilbijartinê de biçîne sindoqê dengdanê û bo dost û dijmina ji îsbat keyn ku serkeftîtirîn lîst va hilbijartinane de lîsta Partî Demokratî Kurdistan e. Ez zorê minetbar im û zor zor spasiya hemû dikim we înşallah piştî înşallah piştî hilbijartinê ji dê yekdî bînî neve û dê şahiya serkeftina partî gerê. Gelek spas.